Di 14 meha Adara 2015 de ji ber xendek û barîkatan qedexa çûnhatinê li Şirnexê hatibû îlankirin. Qedexe piştî neh mehan 14 Mijdarê de hat rakirin. Operasyona leşkerî a li Şirnexê di 6 Hezîranê de bi dawî hatibû. Serfermandariya Artêşê ragihandibû ku di operasyonan de li navenda Şirnexê 505 şervanên Kurd hatine kuştin. Di dema pevçûnan de û piştî pevçûn û operasyonan ziyanek pir mezin li bajêr peyda bû. 70% Şirnexê hat xerakirin. Her wiha nêzî 70,000 rûniştvan mecbûr man malê xwe bihêlin û bajêr derkevin. Roja Duşemê dema ku qedexe li ser Şirnexê rabû, rûniştvan li cihê malê xwe rastê kavilên mezin hatin. Niha di şûna bajêr de xirabeyek pir mezin heye. Ji 10 taxên bajêr heft tax qet nemane. Ji heft taxan heta niha 2044 xanî hatine rûxandin û bi giştî hejmara xaniyê ku wê werin xerakirin di seriya 6000 de ye. Beriya 10 rojan dewletê dest da ser şaredariyên Şirnexê û kayyum hat tayînkirin. Piştî pevçûn û operasyonan avahiya şaredariyê jî hat xerakirin. Di çarê mehê de parlamentera Şirnexê Leyla Birlik jî tevî neh parlamenterên HDP'ê hat girtin. Li taxa Dîcleyê Hikmet İçli li ser xirabeyê xaniyê xwe rûniştiye û nizane ku wê ji îro şûnda çi bike. Sê qatî ez û kurê xwe tîveyin û yo dî keydo tîveyin û qeto binî votun keydo tîveyî qeto ji wî ser cedê tîveyî û binî yo nêvê kurê min tîveyî hemî xerabî tiştê me ji şewitandin me ti tiştî vedê. Niha li Silopya li mala xizmên xwe dimîne, lê dibêje cilê canê xwe jî nikaribûne ji malê derxin. Xanê min xerab bî. Min derzîştî veneanî Xwedê cih û nivîn û dolab û boz dolabî û hemî şewitîn û xanî jî anî xorde û Xwedê min ne xaniye bi çi tîvene tew. Xwedê a ez û Silopya. Ez çi bikim ve heftî ges û dî ez û Xwedê kurgê min ê li wê dê el nikure xwe. Ema hegî dinyo bûye ez doxam ravî çûye mektebê û kurê min nexweş e Xwedê min kurçî bû xwe der kurê xwe û kurê min jî nexweş e. Halîme Utançî rûniştvana taxa Bahçelievlerê ye. Xaniyê wê jî sê tebeqe bûye û niha tu tiştek di şûna xanî de nemaye. Ew jî dar û êzingên xwe ê di binê xanî de mane derdixe û dibe çadira ku heşt mehin tê de dijî. Me sê qatî ez bû, çawa dayîrê. Em 13 kevnetî ez bû. Em ve ve heşt heyve em o çoyî dinê em o derketî kulono li bo ço do ro do ve me ne îşûne emil î cengî îşe ji me ji xwe re nekiye. Û ve heyvîtî hem hotî hûn nê bo xwe bera re jû. Mî geler û hatina me ti tiştê me ji te re benê xwe re ve hey nîgo zorgê me li dergê bibe îşçî hina bi şixulin ji xwe re li dergê bergê. Xwedê îşê me ev e. Helîme dibêje di sala 1992 de di pevçûnên Newrozê de ew jî birîndar bûye, pêl mayînê kiriye û lingê wê hatiye jêkirin. Niha lingê wê rastê protez e. Helîme dibêje ku ew niha di nav bêçariyek mezin de ne. Tê gotin taxên ku hatine xerakirin dewlet ê avahiyên nû çêbike lê nêzê 50,000 Şirnexî wisa xuya ku di zivistanê de li navçeyên derdorê an jî li gundan li ba xizm û exrebayên xwe derbas bikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Şirnex.